Piştî hilbijardina 2018'dan li Tirkiye dema ittifakan dest pê kir. Görüntü alalım efendim bize doğru şurada. İttifaka Komarî bîstê Rêşemê 2018'dan da İttifaka Millî jî bereva jî wî sê Gulanê 2018'dan da ji bo hevkariya hilbijardinê hatun damezrandin. AKP, MHP, BBP dibin sîbana İttifaka Komarî, CHP, Partiya Baş, Partiya Saadetê û Partiya Demokrasî dibin sîbana İttifaka Millî da ketibûn hilbijardinê. İttifaka Millî di nav du mehên dawî da hevdîtinên ittifaka gur kirin. Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Temel Karamollaoğlu, Gültekin Uysal, Ahmet Davutoğlu û Ali Babacan serdana hevûdinê dikin. Ev hevdîtinana herçiqas wek serdanaka barikî bê diyarkirin jî lê baş tê zanîn ku sedema van serdanan pêşxistina ittifaka ye. Geçen her gün Her roj ku dibora Tirkiye hem de navxwe da û hem jî di navqada nifneteweyî da qels ketiye. Ana ev rastaqîneya Tirkiye ye. Pêwîst dike Tirkiye ji vê tengaseyê derkeve û rizgar bibe. Em ji bo vê amade ne. Biz مددما هلبجارتنên 24 Hezîranê da di gel Partiya Saadetê û Partiya Demokrat û Partiya Geliya Komarî hevkariyek çêkir. Medwî demê da got piştî helbijartinên 24 Hezîranê jî vê hevkariyê bidomînin û me domand. Siyaseta İttifaka Komarî herî zêde bi dijayetiya HDP xwe derdixîne pêş û di her qadê da jî bi HDP ser İttifaka Millî de diçe. Li İttifaka Millî jî naxwaze ku tevlîvan gengeşiyan bibe. Armanca ve ittifaka ew e ku xwe berfireh bike. Böyle bir Heke gavên ku tên avêtin bi vî şiklî bidome, qeyrana aboriyê wê kûrtir bibe. Di nav 15 salan da wê mûçeyên kêmtirîn ji vê jî kêmtir bibe. Li Tirkiye qeyrana siyasî di her warî de qeyranan durist dike. Di kombûnên me de tiştên ku em digel hevalan baz dikin zor giring in. Dikarim bêjim ku di rêvebirina welatî de kêşeyên mezin hene. Di girtina biryaran û bikarînana wan de kêmasiyên mezin hene. Dibin serokatiya Ahmet Davutoğlu da Partiya Dahatu û dibin serokatiya Ali Babacan da jî Partiya Deva hatibû damezrandin. Ew her du partî jî ji AKP veqetiyan û ana nêzîkî İttifaka Millî ne. siyaset eğer Heke siyaset ji bo gela û ji bo Tirkiyeya, wê gavê karê me siyasetvanan jî ew e ku em rasteqî nebêjin. Ana li Tirkiye kêşeya birêvebirînê heye. Pêwîst e ku em hem vêna bilêv bikin û hem jî çareser bikin. Ben şu son 2 ayda tam 41 Di dû mehan de ez li çil û dû bajaran geriyame. Min him bi esnafan re û him jî bi gel re qise kiriye. Ew hemû di nav qeyranek mezin de ne. Êdî desthilatî nikare ji derdê wan re çareseriyan bide. Ji şûndatir çareserî di gorankariyê de ye. Di navbera xwe de hatûçûna van partiyan gezgirikekê çêke jî lê armanca İttifaka Millî ew e ku li beramberî İttifaka Komarî hêzeka mezin durust bikin. Ew ê di vî warî da bi serkevin an na ew jî dê hilbijardin diyar bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.